ساعت به ساعت خلقا چنبرê li dor çekdarên Daişê teng dibe. Piştî goşervanên Encûmana Leşkerî ya Minbicê taxa Qeçla û meydana Eldella rizgar kirin pevçûn ber bi sentera bajêr ve çûn. Li nêzî çarkoşeya Ewlehê bi 200 metr pevçûnên dijwar diqewimin di navberî şervanên Encûmana Leşkerî û çekdarên Daişê de. Şervan bi alîkariya firokên koalîsyonê bi tundî êriş dikin. û ji aliyê xwe ve çekdarên Daeş bi hemî hêza xwe hewl didin çarkoşeya Ewlehê a gopiraniya navendên wan têdane dibin kontrola xwe de bihêlin. Li gor şervanan gottevî hewldana Daişê pêşketina wan dewam dike û niha hemî dever û taxên dibin kontrola Daişê dibin denetima guleyên şervanan da ye. Şerime rind dimeşin pêş de hartê hezawne me rizgar kir. Hindî meşvit basir, Gerbî me rizgar kir. Milî şerqî, milî firin elî, milî firin elî hevalî me rizgar kirin. Yani gayrî murabba emnî tiştek namo. Murabba emnî me 200 metrê me mo em pêgin murabba emnî inşallah bi ji vêre 5 ro 10 ro min bijgî rizgar bikin. Ji bo seknandina êrişa Daeş rojane hewl dide gotsizme bike. û di hewldanên xwe de hemî tektîkan bikartîne. Şervan dibêjin dema got ew êriş dikin agir di nav bajêr de vê dixin ji bo xwe di nav dûmanê de veşêrin. Her wiha sivîlan jî di pêşiya xwe de dişînin. Dema got em li wir bûn jî çekdaran êriş kir. Lê êrişa wan rastî bersivdayîna şervanan hat, di encama êrişê de şerrekî dijwar derket holê. û em di nav da bîhtirî 2 saetan asîman ta got şervanan êriş şikand û em dikarîbûn derketana. داعش تقريبا الساعة 1 الظهر. Evrû Daişê nêzîkî saetiyekî êvarî heta nizîkî Rojava bûyî berdewam hêriş kir. 200 metra ji me dûr bûn. Bi dizî xwe vekişand aliyê başûr, supa ji bo Xwedê me jê kuştin, yên rastî me dîtîn 4-5 kuştî bûn. اللي قتلناهم شفناهم مضبوطين 4 أو 5. Kolan bi kolan mal bi mal pevçûn bi dijwarî di nav bajarê Minbicê de dewam dikin. û her ku nêzî sentera bajêr dibe şer girantir dibe. Lê tevî wê jî diyara goşervanên Encûmana Leşkerî bi îsrarin got Minbicê rizgar bikin. Her ku xeleka dorpêçê teng dibe li dor çekdarên Daişê şer û pevçûn jî dijwar dimin di nav kolanên bajarê Minbicê de. û niha li derdora çarkoşeyê Ewlehê şer û pevçûn bi dijwarî diqewimin di navberî çekdarên Daişê û şervanên Encûmana Leşkerî ya Minbicê. Mahmûd Balê dengê Amerîka, bajarê Minbicê.